Careke din silav niha jî em dest bi beşê taybet bi romalkirina Cama Cîhanê dikin. Hevkara min Bîta Meşayixî bi me re ye li vir li stûdyo da ku em behsa lîstika şevê din di navbera Amerîka û Tirkiyê de bikin. Bîta tu bi xêr hatî do şevê din li FIFA tu li wir bû, tu li FIFA Fan Zone bû. Amerîka bi encama sê beramber bi du binket. Gelo atmosfer li wir çawa bû Bîta? Belê Sîrwan, atmosfera şeva borî pir baş bû û gelek germ bû jî. Bi hezaran kes li wir bûn û bêguman piraniya wan alîgirên Amrîkayê bûn. Tevlîbûna her temenî hebû, pir kesan alayên Amrîkayê hildabûn û kincên taybetên wekî ala wan li xwe kiribûn. Piştî gola yekem a Amrîkayê coşeke mezin çêbû û dengî alîgiran bi rastî qet hijand Sîrwan. Belê Bîta bi rastî ewana dîmenî gelekî ciwan ez jî çend cara li wir amade bûm. Bîta ji bo Amerîka gelo ev binketina do yanî ev encama han tiştekî diguhere an na? Ne, Amerîka dê dîsa jî derbasî qonaxa 32an bibe. Piştî ku Amerîkayê tîmên Paraguay û Astralya birin her wiha serkeftina grûpa dî museger kirin. Her çend Tirkiye şeva borî lîstik biribe jî ev yek rewşa wan nagorîne û ew ji Cama Cîhanê xatir dixwazin. Tîma Amerîkayê amade ye ku hefteya bê di qonaxa 32an bibe rû bi rûyê Bazniyê bibe Sîrwan. Belê ewa Bosniya jî helbet belkî em bi hev re herin li wê dekê temaşe bikin li FIFA Fan Zone. Helbet Amerîka têk çû lê ji bo qonaxa 32an dijî yanî wê amade be Tirkiye wê vegere malê. Ji bo bêtir behsa vê maçê bi taybet bikin her wiha me behsa hinek lîstikên din bikin niha em diçin cem şirovekarê futbolê Birêz Elî Fikrî Işik bi awayekî zindî ji Amedê bi me re ye. Keke Elî tu bi xêr hatî vê bernameyê berî her tiştî tu vê encamê çawa dibînî? Yani ez bim ev encam em bêjin çi ye? Yani ji bin serê Pochettino derket ya rastî. Em ne li benda vê bûn lê Pochettino riya ku Awusturya û Paraguay nîşanî wî dabû weke şêwaz qey pê îtimat nekir. Dîsa lêstika xwe yî domînant xwest bilîse. Lê bi rastî ku tu li hemberî Tirka lîstikeke wiha domînant bilîzî wê Tirk bibin şirîkê lîstikê do ji xwe ev qewimî û loma ev encam derkete holê. Her du jî yanî her du tîm li gor yanî me dît ne Tirkiye wek her du yariyên xwe yê pêşî bû dilîst Keke Elî û ne jî Amerîka wekû her du lîstikên xwe yê pêşî ji ber wilo balkêş bû belkî ji ber ku Amerîka misoger kiribû ku wê here qonaxa 32an û Tirka jî destê xwe jê şûştibû ku ew ê vegerin malê piştî vê. Lê dîsa jî ew jî handanek bû ji bo wan ku encamek baş bi dest bixînin. Lê em werin ser niha te te ev sê lîstikên Amerîka dît. Gelo Amerîka amade ye ku qonaxa 32an derbas bike? Yanî şansê wê hene ku vê qonaxê derbas bike yan çi dibînî? Yani şansê Amerîka heye ji alî performansa atletîkê bi rastî jî ti kêmasiyên tîma Amerîkayê nîne û ji xwe em Pochettino jî dinasin ku yekî xwedî tecrûbe ye, xwedî fikr e û ji ya xwe jî danakeve. Bila ku ji ya xwe danaket do ew xeletî hatin holê. Rast e ew encamên psîkolojîk jî dibe ku tesîr li wan encama kiribin lê ez bi Pochettino jî û bi tîma wî bawer im. Yanî heya nîv çarîkê ez bim riya Amerîkayê heye lê ji wê pê ve asteke dinê ye divê ku hinek tiştê dinên werine holê û mixabin jî ew di destê Amerîka de nînin. Baş e Keke Elî, yanî em em piçekî behsa Almanya û Ekwador jî bikin. Almanya li wê dekê jî têk çû, yanî bi dest nexist ew yarî du bi yek bi dawî bû. Yanî ev tîmê mezin çima wilo gêma dawî yanî yariya dawî bi hêsanî ji ber ku misoger kirine wekû Amerîka yan yanî sebeb çi ye? Yani ez ne di baweriya misogerkirinê de me bela ku her yarî provayek e. Yani bela ku tu dimeşî û pêdivê te bi her tişt hene, ew bi vî çavê lê nanêrin. Lê di vê cama dinyayê de ji alî bergiriyê gelek tişt bi pêş ve çûne. Yani tim weke şiklekî bêqusûr bergiriyê kêriya xwe pêk tînin. Di maça Almanya de jî tiştê ku Ekwator kir ew bû û Ekwator tiştekî nû jî kir. Erê di bergiriya xwe di bloqeke wiha dibê çi sivik nêzîkî qeleparêza xwe ava kiribû lê Presek pir bi şidet, preseke pir bi mezin li dar dixist ku ew şagirtên Nagelsmann nikaribûn di nava xwe de lîstika ku hîn bibûn û honandî bû wê pêk bînin. Mesele şarezariya Ekwator bû, em bêjin metirsiya Ekvator bû. Tiştekî balkêş bû biya. Rastî jî te dî bi dil û can yanî me dîtin çawa gava ku gol tomar dikirin bi dil û can pîrozbahî û şahî li dar dixistin. Keke Elîm em nikarin behsa Almanya bikin bêyî ku em behsa Denîz Undav lîstikvanê Kurd yê navdar bikin. Do dîs jî di nîva duwê de daket. Dihat pêşbînkirin ku wekû lîstikvanekî serekî bilîze lê nebû. Denîz performansa wî çawa bû vê carê? Ya Deniz dîsa heman Deniz e. Deniz ku tê jê re li gorî taktîk roleke xweşik bidiyê û tu jê re topa bînî wir, Deniz qet texsîr nake. Deniz wê dîsa encama biafirîne. Lê kifşe ku Nagelsmann wiha nafikire. Yanê Nagelsmann dixwaze bê Deniz maça qezenç ke. Plana wî ew e, taktîkê wî jî ew in û dixwaze ku her kes Sadiq be ji vê lîstikê. Loma di dewra duyem de Denîz ku ew jî hebkî şerpeze dibin wî dixe lîstikê. Lê ev şêwaz em bêjin ji qedirê Denîz tiştekî ew nake, jê nake. Dîsa Denîz heman Denîz e û heman bi kêratî ye. Baş e kekê Elî, îro yanî li cem we wê bibe şemî bes li Amerîka hîn roja îniyê ye. Misir û Îran dilîzin û her dua jî hîn derbasbûna xwe bo qonaxa 32an misoger nekiriye. Her du tîm di diyariyên xwe yê pêşî de gelekî bala xelkiyê kişandin. Tu çawa li vê lîstikê dinere? Yanî helbet bi her hewayê xwe Misir di pêş de ye. Yanî bela ku terzekê wan heye, karakterekî wan heye û puanê wan jî bêtir in. Erê puanê wan jî bêtir e û ew navî çi ye? Îran hebkî şerpeze ye. Yanî bi rastî FIFA gelek neheqî li tîma Îranê dike. Yanî di vê mijarê de em nizanin kî Patronê lîstika futbolê ye, cama cîhanê ye, yanî FIFA ye ya Amerîka ye. Ev tiştekî pir ewk e ji alî ehlaqên futbolê ve, ji alî etîkan futbolê ve bi rastî jî nayê qebûlkirin. Lê ez ne di wê bawerê de me yanî Îran lîstikeke wiha honandî, lîstikeke ku girêdayî taktîk nalîze, lîstikeke xwezayî dilîze. Yanî hêza wan ji Em bêjin danasîna wan tê, ji hêrsa wan tê, ne ji zanebûn û hakimiyeta lîstikê tê. Baş e Keke Elî, wekû yanî agahî agahdarî jî ji bo temaşevanan, Amerîka biryar da, yanî em bêjin FIFA biryar da ku mana tîma Îranê li Amerîka Bo 48 demjimêran dirêj bike. Dî destpêkê dihatin ku divê yariya xwe Los Angeles bi dawî bikin û careke din vegerin kampa xwe li Meksîkoyê. Lê ew ew yek hate guhertin min got tenê ji bo guhdar jî zanin ew rewş piştî rêkeftina di navbera Amerîka û Îranê de hate guhertin. Ez gelek kêfxweş bûm. Belê tiştekî baş e û gelekan gelekan li Amerîka bi xwe jî got ku dê alîkarî dê rehetiyê bide tîma Îranî. Bi her hal ez dixwazim behsa Qonaxa niha hêdî hêdî em xuya dibe kî derbasî qonaxa 32an dibe. Em nizan hîn wê kî roja duşemê bi Almanan re bilîzin. Lê Amerîka û Bosniya tu çawa dibînî? Yanî Bosniya nikare bi Amerîka. Di wir de ez bêşik dibêjim Amerîka. Lê ji vir pê ve êdî em ê werine Eslê futbolê yanî wek hûn jî dizanin ê ku vêga mora xwe li ser futbola dinyayê dixe Ewropayî ne. Erê Arjantin û Brezîlya ji Latîna Başûr tên, vaye ji Efrîkayê ji Başûrê Efrîkayê Fase ber xwe dide ku Misir were wê bibe. Û Japonya jî hinek di ber xwe dide. Yanî ji vê pê ve êdî em ê fêrî futbola nûdem, futbola ku ketiye kîja astê em ê wana di van yariya de bibînin û ji vê pê ve em ê êdî karibin qeweta wan bipîvin. Baş e, yanî ji xwe ew jî tiştekî balkêş e di vê qehremaniyê, di vê cama cîhanî de Kek Elî got gelek tîm derketin û xuyayî ku staylê futbolê êdî ji niha û şûn de hatiye guhertin. Bi kurtî Kek Elî, piştî çend xulekan wê Iraq û Senîgal bilîzin, yariya dawî ji bo her du tîman Iraq derketiye. Hîn jî hîn jî dibêjin belkî hêvî hebe li ser wê yekê dimîne wê encam çawa be. Bi kurtî, gelekî kurtî tu behsa vê lîstikê bikî. Keko, Yanî tenê di nava tîma Iraqê de yana tîmî de mêrxas Doskî ye ku futbolê dizane. Yanî futbola nûjen dizane, futbola Ewropayî dizane. Kifşe ku ew li Ewropayê perwerde bûye. Wekî dinê mixabin yanî pir ecemî ne. Yanî ez ne bawer im ji pozisyona jî fêm dikin û rahînerê wan jî ez bim yekî ne Têgihîştiye. Em vana dine ba hev, şansê Iraqê mixabin tune ye. Belê birêz Elî Fikrî Işik şirovekarê fetbolê û herwiha nivîskar di me re bû ji Amedê gelek spas bo van têbînî û şiroveyên te yên giranbuha. Spas.